Belê bi salan e jî nû behsa aloziyên di navbeyna pirsgirêkên di navbeyna Hewlêr û Bexdadê dikin. Riyê çareseriyê jî gelek zelal in bo her du aliyan jî heta li ser rêkeftinan jî dikin bo ku ew ew alozî çareser bibin. Babetekî serekî û giringîş e li guftûgokanê nêwan Serokê Hikûmet û Washington. Belê ev ev mijar ji ber ku Bexda ew sozên ew rêkeftinên ku kirine jî mixabinî ve cî bi cî ne. Guftugoyê zêdetirî li ser dikin. Belê guftugoyê zêdetirî em dikin. Em derbasî Bexdayê dibin, Sebah Salih Seîd nûnerê berê Iraqê li NATO mêvanê me dibe. Silav bo te birêz Sebah Salih Seîd. Destpêkê de dixwazim bi rastî bizanibim. Gelo destwerdan di navbêna peywendiyên Hewlêr û Bexdayê de têne kirin, tu çawa dinirxînî? Zor spas û daxwaza serkeftiyê bo te dikem û aramiyê bo herêmê dikem. Rastî berî bersivê bidem yanî ev ziyara Serokwezîrê Herêmê ez dibînim eno di wextekê aloz e bes mena wê nîne eno ne bo tehdîdeke bo dewletekê an bo bo hikûmeta merkezî ev îlaqeta navbeyna Herêmê û Bexda Ya pêdivî ye roj bo rojê çêtir lê bêtin. Roj bo rojê qewîtir lê bêtin. Çunku îlaqeta herêmê li gel Bexda berî deh sala gelek baştir bû ji vî wextî. Mihtacî ev siyaset medarê me serokwezîran li Washington ev kombonê wî min bawerî heye Dê weze baştir çêbîtin û îlaqeta herêmê li gel Bexda mibarê heye dê baştir çêbîtin. بەڕێز لیوا سەباح، ئەمریکا تەئکید لە خاڵێک دەکاتەوە، مامەڵەکردنی بەغدا لەگەڵ هەرێمی کوردستان بەپێی دەستوور و یاسا. پرسیارەکە ئەوەیە، ئایا بەغدا دەتوانێ بەپێی دەستوور مامەڵە لەگەڵ هەرێمی کوردستان بکات؟ ڕاستی دەستور عێراقی پشتی 2003 یعنی 2005 ڕاستی گەلەک فقرەیت هەن تێدا محتاجی مراجعێنە فقرەیت یعنی نێت یعنی من نەشین بژین نە دەستورینە بەس نێت واضحن و هەر ئێک شێتن تەفسیرەکی بۆ چێکەتن وەکی ئەو حەژی بکەت. یەعنی ئەم دێ بەحسی مادە 140 کەین، ئەم دێ بەحسی بوجێت هەرێمی کەین، ئەم دێ بەحسی وەزارەتە پێشمەرگای کەین، ئەم دێ بەحسی سنووری کەین، گەلەک فقرەیت هەین. ڕاستی ئەم نابێژین نەت قانونیە، بەس تەفسیرەوە یا نەیا واضحە پێتڤیە لجنەک چێ بیتن نابینە هەرێمی و بەغدا و ئەف خالت نەیەت واضح. باش بەرێ خو بدەنێ کو فایدە بیت بۆ ملەتی عێراقی کە کورد. بەڵام جەنابی لیوا بەر لەوەی باسی هەموارکردنەوەی دەستور بکەین زیاتر لە 50 مادەی دەستوری لە بەرامبەر هەرێمی کوردستان جێبەجێ ناکرێ و پێشێل ئەکرێ. طبعا ڕاستی ئەڤە خەلەتیا یعنی ئەندامێت بەرلەمانی کوردانە ئەڤەش 2005 وەرە حتا نوکە هەمی زانن ئەف فەقەرە نەت دروستن ئەف فەقەرە نەت واضحن المفروضە خوشوی وەختی لۆبیەکی کوردە هەبا یە ئێک دەنگ یعنی مخابن سەجە مخابن هێزێت مەیت لایەنت سیاسی نە ئێک دەنگن بەغدا یا پێدڤیە هەکە ئەف بەرلەمانتارێت مە هەمی ئێک دەم بوانە ڕاستی وەضعی کوردا نوکە نەت ڤی قۆناغیدا با. بەس کەکەی سەباح کەکەی سەباح دخوازم ڤێ یەکێ بزانبم کەکەی سەباح دخوازم ڤێ یەکێ بزانبم یانی نها کورد یەک دەنگ بن یەک دەنگ بن دەستورەکی عراقی هەیە هەروەها سیستەمە فەدرالی سیستەمەکە گوت ڤێ دەستورێدا هاتیە پەژراندن لێ گەلو دخوازم بڕاستی ڤێ یەکێ بزانبم لە بەغدای مانتقەک فکرەک ئالاوازکردنا فەدرالیزما کوردستانی هەیە؟ من من باوەری هەیە ئەف فکرە مەسەلەکە هەی یا ئەجنەبیەت بیشت هەکە سەرێتە. devê gurgî de bî di çawa heqê xwe jê xwazî. Rastî di vî zarfî de mixabin yani em neşên bêjin serê me yê di nav devê gurgî de me lazim e qebîl nekiriba eno serê me di nav devê gurgî de bîtin lazim e şîrê me li serê yani gurgî ba. Em di vê qonaxê de mihtacî yekgirtinê ne, mihtacî muraceeka dî ya siyaseta xwe ya ya daxilî Iraqê û ya ji derve. Lobiyek me hebîtin rastî em ê di qonaxeke de geleka tirse yanî daxilî Iraqê û li xaric jî ev ziyaretê ev ziyaretê nûke çêdibin rastî. Yanî wextekî munasib e û min pê pê yanî her kurdek hez ketin ev ziyarete berdewam bin ne bes bo Emrîke, bo Bexda, bo Tirka, bo Îranê, bo her dewletekî ku bişên masleheta Kurda bilind ken û heqê Kurda wergirin. Belê, wek dizanin سەرۆکی حکومەت ئێستا لە واشنتنە و گفتوگۆ و دیداری گرنگی ئەنجامداوە، چاوەڕێ دەکرێت پاش مانگێکی دیکە سەرۆکوەزیرانی عێراقیش بچێتە ئەمریکا. پرسیارەکە ئەوەیە ئایا ئەم سەردانیانە دەتوانێت گۆڕانکاری بکات لە پەیوەندییەکانی نێوان هەولێر و بەغدا؟ من من قەناعەتە هەی عەقلیەتەکە یا ڤەکری یا وەکی سەرۆک وەزیری و عەقلیەکە ڤەکری یا سەرۆک وەزیری عێراقی ژی و دەعمەکە ئەمریکی دەشێن ڕاستی ئێستا یعنی موجی یعنی موازنە وزارەت دیفاعی بژنێ National Defense Authorization Act یا 2024 gelek gelek xalêt lawê tê de heyîn dê çawa de'ma herêmê ken, de'ma leşkerî ken bo bergîriyet esmanî bo yanî gelek xalêt heyîn. Di vî wextî de her du serokwezîr kom bin li Emrîka min bawer heye dê zivrine ve gelek siyaseteka cidîd û wed'ekê baştir dikit. Kekê Sebah tu zanê Herêma Kurdistanê di bin hin metirsiyan de ye. Kurdistan daxwaza alîkariya serbazî jî dike. Lobiyên li Amerîka bi xwe jî ev pirs anîna Kongresa Amerîkayê. Kongresa Amerîka bi xwe jî ew yek pejirand, qebûl kir. Joe Biden îmze kiriye ku piştî manga Sibatê li Herêma Kurdistanê bergiriya asmanî bo Kurdistanê were dabînkirin. Girîngiya vê yekê, girîngiya piştgiriya serbazî ya Amerîka bo Kurdistanê tu çawa dinirxînî? Belê, rastî berî fetrekê min ev nakokiya li gel hindek biraderê jî dikirin hindek qenawetê me Kurdî. Ev e cara êkê ye. Bocê Wezara Dîfa Emrîkî bi aşkerayî dibêjitin em dê muiddêt dîfa cewî yanî bergiriyet esmanî gel tedrîbê. Rastî ke re'yê min ke ez esker berî tu sîlahî welgirî rastî ev ji vê re vê rîsalê ez dê bo biraderê xwe li Wezareta Pêşmerga jî firêkem dest pê ken sinfekî nika me me pêşmergeyê te me asayîşayê bes pêdivî ye haş nûke dest pê bikin sinfekî çêken bijnê sinf dîfa cewî ev sinfe berî ev sîlahe bêtin lazim em ê hazir bîn me efser hebin me muhendis hebin me bijnê bunya tehtiye yani eke ev sîlahe bidene me lazim e me em xwe hazir keyn ka kengî ev sîlahe digehît. بەڕێز لیوا سەباح ساڵح سەعید شارەزای سەربازی گەلێک سوپاس بۆ بەشداریت. مەمنون سەرکەفتی بن.